Belê xîlalê kirîn û firotina ji gelê birêz bisilman endek dem ê hatine dest nîşan kirin mirov rêzêl wî demê biket yanî bigirîtin. Ew dem yê hindê ye mirovê bisilman rêzê lê bigirît wê govê muamela xwe bi rastînit ber pîroziya demî. Ew jî ew dem e ew demê ku bang tête dan û tête gazîkirin bo hazirbûna nivêja cim'e roja cim'e. Wê govê naçibît mirovê bisilman bey û şîrayê kirîn û firotinê biketin. Lawanekî Rebbil Alemîn dibêjte me Ya eyyuhellezîne amenû îzâ nûdiye lissalâti min yewmil cumu'ati fes'ew ilâ zikrillâhi ve zerul bey' Ya ew kesê di hewa bawerî înay eger gozî hate kirin bo hewa bo roja cum'e ku bêne nivêjê hing xwe zî berhevkin bo vê çendê û hing firotinê bihêlin. Ne gotiye kirînê çinkî eger te firotin hêla kirîn jî nabît. Û boçî gotiye wezerul bey'î çinkî daîmen ev însanê bey'ê diket û firotinê diket gelek herîstir e ji wî kesê ew kesekî dikirît. Ew ê dikirît piçekî bexîle bikerim nekerim dest xwe te berînka xwe deyîn te derê bes ew ê difiroşî dê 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 gazî ket yalla filan tişt yalla hosa yalla erzan yalla yê la bes de firoşîtin zorê herîs e. Îca ew Rebbil Alemîn behsî wî pitir kir, We zerul bey'e gotê bey'ê bihêle û qesta nivêja eynî bike. Li vêre nehya me hate kirin, tu wî demê ku dê nivêja xutbê hate kirin em kirîn û firotinê bikîn. Nehya me hate kirin. Zalikum xeyrun lekum in kuntum te'lemun. Eva min bo hewa gotî Xwedê Teala dibêjit ku hêlana bey' û kirîn û firotina demê nivêja eynê de bo hewa gelek baştir e eger hîn bizanin.